Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Eyn el Qirdê. Gundê Eyn el Qirdê girêdayî navçeya Amûdê ye û hem jî bareşî Derbêsiyê ye. Bêhtirî xwe jî baxerbî Amûdê ye, dikevê navbera Amûdê û Derbêsiyê de. Em ê îro bibin mêvanê dayikê xwe yî di gund de, ka dayikê me di vî gundî de çi kar kirine. Hûn jî bi me re derbas bibin, em ê niha çine cem dayikê. Yadê merheba. Ser çavê. Çawa yî? Sax Rabbî. Yadê min karin navê te nas kin? Şemsa. Wey ser çavê yadê Şemsa, yadê Şemsa şta. Serçav. Serçav. Neşe me berê maykê jî bite xwe. Ji xwe em kêfxweş bûn. Got tu jî bûyî mêvanê bername çanda dayikê. Serçav. Û em jî bûne mêvanê mala ya xweş bûnî. Savê gelek spas. Em dixwazin hê bêhtir ya dê nas kin ya dê ji vî gundî ya çi kar kiriya jiyana xwe de kirin. Erê walla ez ji vî gundî me. Ez ji vî gundî me me kar kirî me şixul kirî yanî bav û kalê min ji vî gundî. Sax Rabbî. Xwedê me hemû kar kirî. Me pûşanî, me xanî seyandî, me xanî lê kirî, me nan lê xistî. Yanî tu bê çi me kirî? Merhaba. Ahla sahla. Çawa yî? Saxiya te zaroka. Ay sax bê. Kar navê te nas kin. Fatma Dilbaz. Oy ser çavê me. Ez ê çim cem hevala xweş. Ez ê Merhaba. Çawa yî? Sağ Xwedî ji te re çay. Oy saxê gelek spas. Em kar navê te jî nas kin. Ehlê sahre navê min Kamila Dilbaz. Oy ser çavê. Sax. Mana em her du xwişkê hev. Em her du xweyê hev in. Ser çav. Wextê dayika min li mal ba mesuliyeta malê hemû sukran dikin. Erê rast xebera wê ew a mezinê di orta min û wê di sê çar îsan hene. Yanî ê min a biçûk bûm, du sê keçik ji min mestir bûn û sê lawik ji min mestir bûn. Ez a biçûk bûm. Ê min li mala bavê min yanî min karê wilo gelekî giran nedikir. Wê ez biçûk bûm. Em çûn hem ber heywanan, em çûn devê cem. Cemê min av jî diçû. Em ber heywanan me ji xwe re bi heftoka dilîst, me bi xara dilîst. Me ji xwe re kar malê wilo dikir. Heya saete mala apê xwe jî ez biçûk bûm yanî min karê malê mesûliya malê hin nadî. Merhaba. Ahla ve sahla. Çawa yî? Başim bera sax bin. Saxê gelek spas. Em karin navê te jî nas kin? Navê Mutha. Ser çavê min ser serê min. Çima cem hevala xwe zor. Hadi Allah. Merhaba. Ahla ve sahla. Çawa yî? Sax. Hûn çawa ne? Wey saxê gelek spas. Em karin navê te jî nas kin? Navê me Eyşê. Ser çavê min ser Sax. serê min. Ji xwe ez ê çima cem hevala xwe ez ê qisey bikim. Em karin hê bêhtir te nas kin. Tu ji kengî ve li vî gundî? Xwedê wextê 44 sal pênc sal bi qedê li vir im. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em îro li gundê Çavê Gulê bûn. Çavê Gulê ji xwe di nav civatê de lê hatiye binavkirin dibêjin Eyn il Qirdê. Bes îro me bi dayikê xwe re bi rastî jî ji bona temaşevana me tesbît kirî navê vî gundî Çavê Gulê ye. Gund jî girêdayî navçeya Amûdê ye. Ji xwe îro mêvandariya xwe me bi dayikê xwe re qedandin. Dayikê me behsa gelek tişta kirin, behsa dem û dewranê ku dayikê me ket tê de dayî. Heta roja me ya îro jî dayikê me ayne ser ziman. Ji bo beşdarbûna we em jî we gelek gelek spas dikin. Niha jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî benda me bin, niha jî bi xatirê.